Pêxember aleyhî selatu weselam dê va însana zirareke mezin dî. Pozî wî bi erdê re xweş bê, ey kaş bê ser sufetî xwe. Kîjan e ya Resûlallah? Dê men edreke Remadane welem yuxfer leh. Ew gihîşte vê mehê me'lûm, vê mehê bi qedr û qîmet û gunê xwe af nebû. Gunê xwe af nebû. Însan gişkî gunekar e. Gişkî dibê gunê min af bibin af nebin. Ez dûra Xwedê Teala min. Gune çiqase pir bûn af dibe gelê misilman. Xwedê Teala rehmê xwe pir e. Bes ji me dixwaze em ber ve Xwedê Teala neherin. Bes ji me dixwaze em ber ve wî herin. Pê gunê me af bikê. Tikê ber vê herî, emelê salih bikê, rindê bikê heta xwe xelas kî gelê misilman. Xwedê Teala dibê. Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim Ey hebîbê min bêje îbadê wana gunekar, îbadê min ê min, Xwedê dibê ê min in. Bi wan re bêje çi qos guneh kirin, esrefû îsraf yanî çi guneh kirin, tiştek nehiştin û kirin. Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetillah. Çi xweste çi guneh hebû rû erdê te bikî ûmdî xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Qapiyê Xwedê Teala re vekir ne gelê misilman. Qapiyê Xwedê Teala re vekir ne gelê misilman. Niha jî meha rojî ye. Qapiyê cehenemê gî girtîne. Qapiyê rehmê gî vekir ne gelê misilman. Got niha gunê te af nebin kê kî çav afê gelê misilman. Kullu bnî Ademe xeta pêxember aleyhî selatu weselam dibê. Binî Adem gişkî gunekar e, dikeve gunan. Bes kîjan însana rind e ewî bi xwe dihise gunan diterikîne tê cem Xwedê Tealan pî gunê wî af bikî. Gelê misilmanan Xwedê afkar e. Af dike. Di vê mehê melûm de em sehîfake xwe nib Xwedê Teala re vekin. Em defterê xwe nivekin. Em tobe bikin, berva Xwedê Tealan werin. Gupê Xwedê Tealan gunê me af bike gelê misilmanan. Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de dibêje, Wellezîne îzâ fe'elû fahîşeten ew zelemû enfusehum zekerullah. Î gune kir, kete gunakî, Xwedê anî birê xwe. Çi re ez vî karî dikime? Kê nêv destê Xwedê Teala de bisekirim? Kê siba herme qiyametê? Kê hesîb bibînime? Cezê va gunan bibînime? Ez çi re vê nerindî dikime? Çi re hesabê qiyametê nakime? Çi re wê rê de nafikirime ew rê qiyametê ku kê nêv destê Xwedê Teala de bisekirim? Ez kê ku de birifime? Riftine li wê derê gelê misilman. Wanî fikirya bi xwe re hate balê wî, Wemen yexfiruzzunûbe îllallah. Ku kes gunan af nake ji Xwedê pê ve. Xwedê dibê kes gunan af nake ji min pê ve. Werine cem Xwedê Teala. Kes gunan af nake ji Xwedê pê ve gelê misilmanan. Wextê ku em zanin kes gunan af nake ji Xwedê pê ve em herine cem Xwedê Teala. Defterê xwe nivekin, sehîfake nib Xwedê Teala nivekin, îstîxfarê bikin, tobe bikin, Ya Rabbî em e gunehkar in, bes rehmê te ji gî bîtir e Ya Rabbî. Ya Rabbî kes gunan af nake ji te pê ve Ya Rabb, Ya Rabbî tu guneyê me af bikî. Xwedê Teala giyan qebûl dike. Çi qasa guneyê tê pir bin, Xwedê Teala divê ebdê min were cem min. Ebdê min kesî te tune ji min pê ve ebdê min. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê rokê yek xwe li hîştirê xwe kir. Çû berriyakê ciyakî boşe darê li darekê rast hat. Xwarina xwe û ava xwe gêl ser wî hîştirî ye. Peya bû kesî darê dijkirine hîştirê xwe filitiya çû. Got ez ne bimirime li vê derê. Got ez ê hindik bimirime. Ava min e li ser e û nanê min li ser e û vê berrê ye dereke dûr e tiştek lê tune. Got balo bira ez bin vê darê de bimirim. Li bin darê de rûnişt û pal da. Derbekê nihêr dinê hîştirê xwe ser sêrî de sekinî. Ji kêfxweşbûna re kê bigota ya Rabbî ez ebdê te me tu Xwedê min î got ya Rabbî ez Xwedê te me tu ebdê min î. Şaş bû. Xwedê kire haşa ebdê xwe. Ji kêfxweşbûna re şaş bû. Dibê Xwedê Teala kêfî xwe xweş dibe wê çaxê ebd Tobe dike tê cem Rebbî xwe. Ney mihtaca me kêfê xwe xweş dibe wextê yek tobe dike, fe em tobe bikin Rebbî xwe vegerin pê Xwedê Teala gunê me giya af ke. Pê Xwedê Teala gunê me giya af ke.